Piştî hilbijartinên xweciyên Sû-eke Adarê di şaradariyên ku ketine destê Partiya Demokratîk a Gelan HDP da kirênên rêveberiyên Qayûman yek bi yek tên eşkerekirin. Bi vê mebestê hevserokên giştiyên HDP Pelvîn Buldan û Sezai Temelli serdana şaradariya bajarê mezin a Wanê kirin û deynên ku di dema Qayûm da hatine hiştin eşkere kirin. Yoldaşlarım, hepinizi sevgiyle, saygıyla selam. Temelli diyar kir ku Qayûmê ku ji aliyê Wezareta Karê hindirûn ve di sala 2016 da ji bo şaradariya bajarê mezinê Wanê hatiye diyarkirin milyarek 108 milyon û 556 hezar TL deyn pey xwe hiştiye. Temelli di axiftina xwe da got ku di dema rêveberiya Qayûma 29 mehan da hemû rêgez û qanûn hatine bin pêkirin. Temelli her wiha bankê karbidest jî kir ku pêwîst e demildest ev dem bê kontrolkirin û berpirsyaran derxin holê. Piştî axiftinan pankartek ku hemû deynên şaradariyê lê hatine nivîsandin li ser avahiya şaradariyê hate daliqandin. Hevşaradarê bajarê mezinê Wanê Mustafa Avcı dibêje ku heya nihe ji deynê Qayûm tinê beşek hatiye eşkerekirin. Îro mêvanê me jî hatin hevserokê me giştî her du li vê derê bûn. Ji ber wê yekê me qismekî wî îlan kir. Ji îro şûn da em ê pey da pey gav bi gav ew talankirina Qayûmê deşîfre bikin. Me ji gelê xwe re soz daye em ê vî sozê xwe bîne cî. Avcı da zanîn ku tevê vî deynê giran wan ji bo rêveberina şaradariyê stratejiyek diyar kiriye û ev yek wiha bilêv kir. Öz qaynak dibêjin ya çavkaniyê bixwe. Em ê bikar bînin. Makîneyek mal di parka me da makîneyê ku têra me bikin hene. Personelê me jî têrê dike. Em dixwazin vê sala pêşiya xwe da îhalê ku ji derva digirtin em wan îhala bidine sekinandinê. Em çi bikin, çi xizmet hebe bê îhale em ê bi hêza xwe serbixwe xizmetê xwe pêk bînin. Ku em evê pêk bînin em bawer bikin hem xizmet baş da namînin hem jî çawa bikin ev borca hebe jî ev deynê hanê hebe jî gorî vî deynî car din em bikarin xizmetê ji gelê xwe re bikar bînin. Arif Aslan, Dengi Amerika, Wan.